Nivîskar û rojnamevan Şehînê Soreklî ku ev 51 sal in li Awustralya dijî û ji 60 salî ve zêdetir e, weke rojnamevan kar dike, gelek pirtûk, şano, roman nivîsandine, di van rojên dawiyê de derketiye tûreke Ewropî. Şahînê Soreklî di vê gera xwe ya Ewropa de semîneran li dar dixe û behsa serpêhatî û karê xwe yê nivîskarî, koçberî û rojnamevanî dike. Her wiha di derbarê rewşa siyasî ya Kurdistanê de jî bi xelkê re gotûbêj dike. Ew li gundekî Mezrê, li gundê Mezrê li Kobanê ji dayik bûye. Di sala 1973 de, 79an de bûye serokê yekemîn rêxistina Kurd li Awustralya û şeş salan ew rêxistin bi rê ve biriye. Di sala 1985an de jî bûye berpirsê beşê radyoya SBS ya fermî ya dewletê li Awustralya. Şahînê Soreklî îro li Komela Rengîn li Almanya li bajarê Dusseldorfê semînerek pêşkêş kir û ev jî dîmenên wê semînerê ne ku li Almanya li bajarê Dusseldorfê hate pêşkêşkirin.